Programa Xwarinê ya Cîhanî roja 26 ê vê mehê di civîna encûmena xwe ya cîbicîkar de bi bangawaziyeke ji bo aliyên şerê navxweyî yê Sûriye daxwaza rawestandina şer heta bi dawîhatina werzê çandiniyê li Sûriye kir. Navenda Nûçeyên Neteweyên Yekgirtî li ser zarê Air Srînkazin rêvebira cîbicîkar di Programa Xwarinê ya Cîhanî de veguhestiye ku nîşanên heyî didin xuyakirin ku dê îsal berhemê çandiniyê li Sûriye ji her du salên borî zêdetir bibe. Lê metirsiya nebûna ewlehiyê û koçberbûnê heye û ya herî baş ew e ku ev berhem neyê ji dest dan û ji bo xwarina wî welatî bimîne. Ji ber wê yekê pêwîst e şer di van çend hefteyan de raweste heta ku ew berhem bên çandin. Erthrîn Cousin her wiha di berdewambûna axaftina xwe de da zanîn ku pêwîst e em piştgiriya veguhastina wan berheman di navbera aliyên şer li Sûriye bikin bê şert û merc. Û ev yek jî dê pêwîstiya beşê herî mezin yê xelkê Sûriye ji xwarinê peyda bike. Her wiha bi pêwîstî da zanîn ku cotyar hest bi aştiyê bikin da ku bikaribin bi ewlehî berhemên xwe rakin û bibin bazaran. Rêvebira Cîbicîkar ya Programa Xwarina Cîhanî huşdariya wê yekê jî da ku bê lidarxistina agirbestekê ji hemû aliyên şer ve Wesankariya gehîştina xwarinê bê astengî, her wiha vekirina kerîdorên veguhastina wan berheman dê xelkê Sûriye bimînin di bin hêla birçîbûnê û buhayê pêdiviyên xwarinê jî bimînin giran tevî hebûna vê berhemê pir. Ji aliyê xwe ve şanderê navdewletî ji bo Sûriye Stêven de Mistura di gotara xwe de li pêş programa xwarinê ya cîhanî pêşwazî li vê pêşniyazê kir û piştgiriya xwe ji bo cîbicîkirina wê da diyarkirin. Ev bangawazî di demekê de tê ku 21 ê vê mehê Wezîrê Çandinê û Çaksaziya Sûriyê Ehmed Qadirî di daxuyaniyeke rojnamanî de ragihand ku berhemê genim yê îsal dê ji sê milyon tenan zêdetir bike, ew jî li gor planên çandiniya werzê îsal. Lê li gorî endezyar û çavdêrên biwarê çandiniyê li parêzgara Hesekê ku piraniya nişteciyên wê Kurd in û piraniya berhemê genim yê Sûriye ji wê parêzgehê diçe. Û ev daxuyaniya Wezîra Çandiniyê û Çaksaziya Sûriyê Ehmed Qadirî bi bervajî wesif kirin û dibêjin ku xelkê navçeyên bi sedema desthilatdariya hikûmetê li ser dahatên berhemê genim û kêmkirina zêdekirina wê li gorî xwe. Ji ber wê yekê jî cotyaran berê xwe dane çandiniya kizber û kemûnê û li gorî jêderên navborî ku amarên dirûst derbarê çandiniya genim de tune ye lê li gorî pêşbîniyên wan Îsal berhemê çandiniya genim nagihe 40 ji sedî û bi gotina wan ku kêmbûna berhemê genim dê bi şêweyekî nerînî li ser dewlet û welatiyan vegere ji ber ku jêdera herî sereke ya xwarinê ye.